Projeyê pêşewa nêzîkî 850 şeyda û hejêkerên rêbaza Îslamê kom vekirîne. Ji her du regeza û temenên cuda cuda beşdarî vî projeyê bûyîne. Bi serperiştiya dezgehê Nûr El Hîkme taqîkirina vî projeyê seranserî parêzgeha Duhokê û bi diyarîkirî li Duhok û Akrê û Amêdiyê bi rê ve çû. Ev proje ji pêxemet xizmetkirina Qurana pîroz û sunneta pêxemberî hatiye encamdan. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كريما. Hemd û şukr bo Xwedê bin ku ev nîmete digel me dikirin. Her wisa hindek kes duyên ku bi vî karê pîroz re bin xizmet û dînê Îslamê yê pîroz bikin. Merama min ji berjdarbûn vê berîkanê de ku ew bû ku ez şêm sed hedîsa ji ber kem her wisa cizekê ji Qur'ana pîroz jî ne bi tenê bo hindê ku da serkeftina dinyayê dest xwe vebînim. Rastî gelek giring e çunkî gencê me bi govê xirê xwe file çine kofî çine çay xweniwa eger ev berîkane berdewam bêne danan gencê me jî dihête guhurîn dê westiyan gelek baş bê di Quranê û hedîsê de. Dest xweş bo vî gropê ve rabûyî vekirina vê xolê. Rastî vekirina xolên hosa gelek giring e di civakê me de xaseten nûke cihêlên me mijîl bûyne bi enternêt ve bi mobayla ve vekirina van xolên hosa wesa diket mirov dêrî van kara bit û pitir nêzîkî Xwedê Teala bit. Beşdarbûyên taqîkirinê pes navî projeyê dikin û spasiya her kesekî jî dikin ku bûye eger projeyê pêşewa cêbecê bît û dixwazin mîna van projeyan berdewam bin. Merem ew bû pê gelek li em pêdivî bi rewşenbîrîya îslamê ne li gelekî ji gencê me haş ji vî tiştî nîne. Nûke her tiştekî diyê basî dî bû te xirit nav da çite xwarê bes bo îslamê li ayînê xwe yê pîroz gelek îhmaliyê tê de diket. Destxweşiyê li projeyê pêşewa dikeyn bo vî projeyê em hez keyn berdewam bin. Xwedê Teala xêrayî bin vê sit yê harîkar bit û ev proje henê vekirî projeyên de mezin. Di rastî de karên wisa gelek giringiyeka xwe di nav vî mijtemî de el haliyen nûke gencê me hemî yê mijîle bi le'b û lehwa ve heker bête xwe bi vî karî ve bigirê de ev kar enê rêka edl û rast e bo biheştê û razîkirina Xwedê Teala. Serperiştiyarên vî projeyê xweşhal in ku proje bi serkeftiyane bi rê ve çûyî. Ewan 12 xelat bo qutabiyên serkeftî destnîşan kirîne ku xelatê êkê û duwê geştên umrê ne. Projeyê Pêşewa diyar e bo xizmetkirina Qurana pîroz û sunneta Pêxemberê xweştivî selavat Xwedê ser bin. Ev ro bi xweşhalî ve li sertaserê parêzgeha Duhokê em şên taqîkirina vî projeyê bikeyn ku pêk hatibû ji berkirina Cuzî Emayê û digel sed dua ji pertûka Husnul Muslim. Bi xweşhalî ve diyar e nêzîkî sed bijîn hezar qutabiyan pişikdarî tê de kiriye. Bo hindê ku ev genc û ev la, ev keç û kure bêyabdî te kevî te dînê Xwedê Teala Quran û Sunnetê fêr bibin, evan hemî dijminê te ku bêjinê miletê me yê ku binê yê bisreman hête kirin piştî xirabkirina ve berêvedana ku bêjinê rêkê xelet û tariyatiya ev e beya ev proje dê berêvedî te Qurana pîroz û Sunnet û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dê berêvedî te vê ronahiyê dê dînê xwe de şiraza bin ku dijminê te neşên pêş çavê te Quran û Sunnet û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bişêwînin. Projeyê Pêşewa yek ji mezintirîn projeyên xizmetkirina Quran û Sunnetê li parêzgeha Duhokê. Bi serperiştiya dezgehê Nûr El Hîkme û parîkariya xêrxwazan û bi beşdariya hejêker û dîvçûyên peyama pîroza Îslamê, yekem qonaxa projeyê Pêşewa li Duhokê bi rê ve çû. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.